Dibê wexta ku bû hate dinyayê weke zarekî nesalî bûye. Deng tê te? Erê Hecî. Weke zarekî nesalî bûye. Îja bavê wî Hezretî Husên wexta ku tê Meletiyê Sivik bûye. Roja cum'ê tê Meletî dibêje mela çima ez xwetbê bixwînim nabe. Welet bî keçekî başî. Em hez kir tu bixwînî. Dixwîne ehlê Meletî tev digirî. Îja dixwîne mana dike îja ew dibêje hemû îmamê me. Îja Huseynê Xazî kurê Caferê Xazî ye. Dibe baş pehlewanê Meletî. Îja rojekî heyonek xezalekî radike xezal dereve dide ser xezalê, xezal dikeve gelî indol be. Îna şikefta kete pêşî ajote ser derê vê şikeftê îna dayê serê wî naxwînê paşiya wî hespê ye. Hespê dirêj kirê gazî kirinê go xweyê wî tu xweyê wî ew e xweyê te ye. Heywan sekinî. Di nav de di dûwîr de gurzek, kemberek, bazbendek, şûrek darda kiriye. Dibê tu evî gurzê hêdî bi destê xwe tê bê ku çi ye. Feqet ketî tarî tarîstana tê qapaxê vekî hundirî micaret e. Şeklê şemalekî yê bişxile tê pê herî. Dibê tu bê ev şûr çi ye ko? Çiqa dijminê te bireve çiqa dûr ve şûr digijî. Dibê eva kembera jî quvata 366 pehlewanî tê dane. Eva bazbenda ho ji lawê kerîm be, tu girê dî milî wî rastî xêncî xwedê kes dikare milî wî te bide. Ew hilde tîne, wê heywanê ji hestî jî tîne, tabî xeybetê tîne. Dibêje xanima xwe da dibê eger şayet bi hemle biye ez li ber bim, ez ê ev îşî pêk bînim. Ez ne li vir bim. Lawê kurî me tê evana hediyayê wî ne, lawê qîzîn be na, qîz be nedê. Hikûmetê Xwedayê aliya çi dikeve arê eva xezalek dina Xwedayê rakir qumaşê hendê li xezalê ye rêşiyê ew ê cilê temamê axû zimrût lal dire. Xezal dereve navê Enqerê wî çaxê wî Meymûne bûye. Eskerê qerar jî li çadira da bûye. Heywan çaxa dabê ser çoka qerar. Dibê ku rosyar bin, êsir pehlewanê hildin, her roj ku ev kê evê heywana min çav kiriye. Bigirin bîne ez ê eteb bikim. Dajon diçine pêşî Hezretî Huseyn rediyellahu wî pêsir pehlewanî şûra derbas dike, yek anca pê hespê dereve xelas dibe. Pê hespê xelas dibe, pêsir pehlewanî dişînin. Pêsir pehlewanî pey wî bi kemend Diçin keve davêjinê dikeve stî wî, dikeve milî wî, dikeve pî wî. Digirin dibê te eva xezala min dibe ez ehlê kêfê me, ehlê zewqê me. Ez mêrkî nêçîrvan im. Xezala te ne wek kê be. Wir Hezretî Huseyên rediyallahu qetil dikin. Caferê Xazî wexta tê dinyayê Seybetanê Xazî weke zarekî neh salî bûye. Fehm dike, xeberdana xwe çêdike, dibêje cuya xwe de dibê dayê ka bavê min? Dibê law bavê te wefat kiriye. Bavê wî jî zencîk girtiye aniye qûle me wela li Medînê dîtin, Mekê min dîtin. Avê Ez çi bêjim? Ev bêm tê bê milê wana ji boriyê sobê qalintir in. Pêçiyê wan qay zendê te hene. Yanê ber weke sê berfa. Ji wan zenciyayek girtiye bi Sulman kiriye aniye mala xwe. Erê hecî. Jê re Hezret îkram dike ji wan re. Ew jî Seyîbetalê Xazî rojekî ew zor dileyîzin kurê pîrekî bûye. Kurê pîrê zaf da xebera jê re hema xwe digihînê aha milî wî digire diranî koş dike netika wî do dike. Dem kurmanc dibê tu ez wan ez ê diranê te netika te re bikutim. Pîrê da xebera dibê tu eqa mêr bûyî. Eqa mêrî eqa jihatî bû. Xelqê bavê te ku tu şona çi heyfa bavê xwe nodî. Tê digirî dibêje cuya xwe da. Divê dayê te nedigot bavê min şehîd kirine. Êdî înkar jî nake. Îca dibêje wî qûlê bavê xwe de dibê em ça bikin evî. Em evî çakî ke bê emriya cihê xwe nekim herim. Ez bêm herim ciyan bê nan tu neçe dikorim. Tînê kulava di dirûn dewsa dikişîne simê hespî wî êvarê kota cihê wî radibe şiya dibe dawî diçe. Diçe diçe dêra Şemandê. Çe dêra te min ji bîr kiriye jî cî hisê min jî namîne. Li evê ber dêra Şendanê heqîqî îman e, heqîqî momin e feqet açix nake. Ew delîl kete dibe eleyna aleykum esselam rahmetullahi ve berekatuh ya Nebî Hezretî Pêxember ya zuriyeta Hezretî Elî radiyallahu Digrî xwe dabe ser dest pê Seybedarê Xazî zarekî 12 salî bûye. Dibê te xêr e. Dibê wele hal ma te han e. Dibê bavê min hatiye şehîdkirinê li Enqerê, li Meymûnetê. Li Meymûnetê bavê min hatiye erê hatiye qetilkirin. Ka şer sendelî havîne dane bira. Dibê bavê min qetil kirine. Dibê min jî heta niha çiqas cuya xwe siwal dikir, cuya min jî açiqlama wê neda min. Digot bavê te wefat kiriye. Min kurê pîrê me li hev da hal ma de here, pîrê eva kelîma ji min re got. Niha de em heyfa bavê xwe. Ji xwe re çi sohbet dikin, çi Quranê xwe dixwînin, çi midala xwe dikin. Sibê zû Seybetalê Xezî bang dide, dibe muezîn, mela jî dibe mela pêşiya wî mêj dikin. Ku heta mêj dikin Xwedê çi nesîbê wan ke xwarin, rabi xatirê xwe şev xwe diçe. Diçe li boxaza ke tek rastî birê qeral tê. Divê kafir ne ez erdê ge hewa digerim tu erdê dest ez te qe berdim. Pê dikene. Ya divê tu barî zarî ez gurzek li te xim qe bilê hesiyê te nexwiyî. Divê zaf pêş dane çi eva tu helaw nîne eva mala mirinê. Serê wî jê dike dabî tu serê wan pelî ne ey wan davê dixe heymena xwe tê. Tê wata sibê tê mêjê nav Meletiyê camiyê. Ew baş pehlewanê Meletiyê zaf eşîreke giran biye, zaf zengî bê lê ne pehlewan biye. Mervekî ew biye. Dibê ji kal ku eşk biye ta çûanî. Te çat kî. Qebûl nake. Qebûl nake. Dibêje henda here. Seybetalê Xazî dibêjî dibê hinda here. Wata tê derdikeve Meymûnetê dêne hatayê wisa qelebalix e, wisa şênlix e nayê heta sonasî merivekî dibê. Dibê bava ev çi ye dibê tu kor î. Dibê wele ez kor im avereşî me. Heta meriv neyne ba min jî ez nabînim. Eva çi ye ev çi seralix e, ev çi şaylik e? Dibê wellahî Qral Qustantenî ji qirarê me re dibê name şandiye yê herin Meletî belav kin feqet dibê Huseynê Xazî hatiye şehîdkirinî tabî em bibin şehîd dibê em ê herin erdê Meletî li hev pare vekin. Wî çaxî erdê Tirkiyeyê niha Meletiye tenê misilmanî te. Xelîfe li Bexdayê bû. Îslamet tev Bexdayê bû. Ez 84 de çûme hecê lora wesfê Bexdayê nayê dayî. Merivê bêje heşa vira dike. Şeklê şehr, şeklê bina, koşekê camiya Şehbxanê Gêlanê hurmet hazir be hatibû xwarê, çêdikirin bezemîş nedikirin. Dibêjî dibê pekî wexta ku tu dibêjî îca wexta tu tê dibêje wan da dibê dê me wisa ne dibê lê hema dajo xaz başayê qirat peya dibe li ser konî ser çavê xwe xwe ser wî eywan dirêjke razî. Îca wisa berdev ye ne hûrî ne perî. Qiral her baş pehlewanê wî, her wezîrê wî va tevî qiral va têne ser koniyê, qiral pê çav pê dikeve, qiral tevî hev dibe. Dibê wele ez ê heme pişta dorê fehîletê. Dibê paşa xweş be, qiralê min xweş be, ez ji we re xizmetekî bikim, ez şerabekî me we, ez îşa paşa hene pişta dorê fehlet qolay ev. Wisa îçkiya serxoş dide wan hemû serxoş dikin. Qiral dibe pişt dorê çiqa kulmekî çil her çavî hev re dirije. Serî wî jê dike, serê her wezîra, her baş pehlewana jê dike. Darekî li devê rê diçikîne, dar diqelêşe, namekê dinivîse dixe ara hed wê çiqa darê. Dibê eva piçûkê wî ye tê, mezinê wî ji para tê. We qelaşî bavê min qelaş keç xewin hema şev rojî nav çadira. Filan pehlewan vira lêxe, filan fira lêxe heta şefeq davêje siber rind zelal be dê xwe min xwe xwene. Kesî xerîb tev tune. Tê tê Meletiyê tê Meletiyê wata hê nehatiye Meletiyê tê li ser konîkî dêne xwe dayê sê heb goygeçî ser darê ne. Peya dibe ser çavê xwe çû hespê xwe berde wê dûşka konî ve hespê ji xwe re çêre ji xwe re xwe der darê. Çavê cuya wî jî hingî giriyaye kor bûne. Îca ew her sê gogeçî dibêjine hev. Dibê xwişkê tu bidî xatirê Xwedê eva seybetal e. Îca çavê cuya wî çav e dibê lew tu porê xwe kurkî. Qet te çavê çavê ji min siwal dikî. Dibê eger raza ye bira here xemgîn. Eger hişyar e bira guhdar be. Em ê biferin sey heb têlekê ji me re bikevin. Bira wan bira ha eger hişyar e rind guhdar be. Lê raza ye bira here xemna û yê bibîne. Dibê hesê têleka bira helde a ji vê dûçka kaniyê kezê tov ke têxe nav mendîla xwe wan ji têxe nav hile bere. Ewan ki Tevî wan têleka çav da ser çavê ciyê xwe, me esa guman ji Xwedê heye. Tabî perî nîn, perî ne. Ewlad difirin, hesê têleka hildide, wê keza koniyê top dike, dixe nav destmala xwe, siyar dibe tê, kata her destê ciyê xwe, ciyê wî dibê neyê destê min. Dibê dayê tu bidî xatirê Xwedê tê min efû kî, tê nifira li min nekî, dibê ez nifira li te nakim kurê min, dibê tê misalekê ji te dermanekî çêkim. Ewan dest ser çavê wî, çavê wî qeş dibû. Îja li mala Qeyserê Rom li Stenbolê bûye. Îja Seîd Ne'zbendê Qeral bû. Seîd misilman bû. Bi roj nav şevê çû mala Seîd heta dibû tarî derket. Çû xalê lê dixwend. Sey betalê xwaziye. Hat hate girtinê. Heta girtin wisa dar top kirin Nehate het hesaba. Xêncî qatilê şe neanî. Ji ku em ê çap kin, wezîrekî bavê wî nayê kalkê wî qral. Gotê çap kî ku ez ê bişewtînim. Ya olur mu Xwedê şerif. Qral e. Got betaleke tu xelas nabî. Îca eva xwediya wî ber bayê keve bi tû kilfetê jê hemle mîne 300,000 betalê çêbe. Dirêjî pê wî kir ku ka ez pê te baş kim. Ev aqil ji ku re hate serê te? Goja em çap kin, goja kevra bîne, em ê bavêjine bîra koyê cehnemê. Îja wata girê didin bi textekê ve, girê didin kevra dikişînin, her merivekî kevrekî dide ber kevrekî. Rebê alemê hem lê Hezretî Cibrîl re diyalogo dike, Ya Cibraîlî xwe bigire sey betal dibî. Wexta ku davêjine bîrê heftê qurbalayî dixwine paşine binê binî. Îja Hezretî Cibrîl re diyalogo milî dike a dekî ziha. Kevir ji orda tên avê çamûrê dikevin dipekê, kevir ser kevir rabe ser kevira tev tişî dikin. Lola jî îja kitayên xwişka qiral bîye. Ke tayînî derketîbî. Ke tayînî bê wisa bedew ye ne hûrî ne perî. Ke tayînî digot tu were ser dînê min. Seybetalê Xazî jî digot na dînê we heram e. Tu were ser dînê min, îja ez ê min nikaha te bikim, îja bi ayat, bi Quran, bi toren, îja dînê we heram e. Ew jî qayîl nedibû. Axir hevdu ew dikirin. Îja Seybetalê Xazî wexta davêjine bîrê. Ji ava dibîne dibe agir digire bedena wî. Lodan wexta êvarê doxizan tîne diçe bal. Dibê Lodan te qet ça kir digirî. Dibê dengê wî nêzîk tê ez ê derxim. Lodan jî digere kevirê ji wî şekilî hûrtir. Dike pêşa xwe tîne dixe qulan kevra tişta lê dikute dibê bila derneyê. Seymetalê Xazî bala xwe dayê heywanek hat. Şeklê şêra, şeklê ejdehayê mezin. Serê xwe di pê wî da kişo çû. Cara paşîn hat cake dinê ziyaret kir çû got Xwedê ev hatiye min xelas kir. Cara siya hat kişiya kişiya poşka wî kî destê wî lê were her xwe bide ser. Destê xwe bire kir destê wî şewitî. Ew milê xwe derdixe evî dixe binî de Xwedaya aliye. Bi tu mumina ehlê îman a. Me jî derxe digot açixayê em dinya açix bibînin. Wî çaxê du rika sunnetê şukrê kir, got ya Rabbî tu Xwedayê min ez evdê te me, ez evî ji bo dînê te ji bo îslameta dewleta te miletê te enda nebe. Îca dêna Xwedayê lolan wê pêşa û tijî kevirin wa qula tijî ke. Got eva çi ye bi zimanê wî? Cewata wezîrê wî yê wezîrê kalkê wî got ku tu bavê ji koyê cehenem diçe. Yoxsa tu bê ez ê bişewtînî xwediya wî ber bayê keve 300,000 betalê jê çêbe. Betaleke tu nagî pêk nayînî. Dinê jî pî wî kir got ez ê pê te destê te na ev kur ev aqil dana te. Îjo girê da got avî te bîra koyê cehenemê Cenabê Alemê emrê Hezretê Cibra re diyalogo kir, got xwe bigîne betal. Xwe bigîne betal bila zerar çênebe, danî hundirê bîrê, îcar ser pişta wî heywanî derket wexta hat, dina dayê ew kafir, kafir kafir e, tevê hûr tine dixewan qulka, got eva çi ye? Got wele ez olan im, ez Şivanê ewê wê me, doxuzê wê me, got êvarê te ez dixapînim. Rojê zêrekî da şor, rojê tu zêra de min. Got qey zehf mişterekî aşiqî Seybetalê Xazî wa got ji gera wê derê ritî. Ema avira wê jî çiqas kulmek lê da, her çavî rijo bû, newalê eşq û wî newalê kincî xan deja heftê yek sala zarok. Çiqas şehê Xwedê hemû pê re xeber da. Avê, kevirê, kendalê, newaldeja çiqas şehê Xwedê heye bi hemû pê re xeber da. Got ser beta vira ne tê zerarê bîn. A dera han re were, a çiyayê han re were. Yanê ew qencê Xwedê dibirin tanî. Ya hat da pêşiya xanê hat doxuzê wî ku ku em hat dizanin got hema doxuz ku meqesdîn ciyonan kirşe. Hat dizanin ciyon kirşe efendim Texte çêkirine jorê cî wî heye. Hilkişat wata çav kitayînê ket heşê wî tevî hev bû. Îmîn Hecer Xan fifî xwe kir. Ya revena got tu xwe mezin î, tu qadir î, tu hekîm î, tu qudreta te zev e, gucê te, quvetiya te, qudretiya te ye, tu zanî. Îja kitayînê re xeber da bîna wî ji pê derket. Got înşallah ez ê sibê derxim. Bi ziman xwe êdî ew nekir. Got ez ê ew ê rojê ew ê sê zêr danê ketayînê. Roja paşîn hat ketayîn pêş ve çû. Got gerek ça bû? Got ez ê derxim. Sibê were em ê derxim. Ew çû qasek serkînê ketayîn rabû siyan û çû. Wexta çû halek û revî. Hema rebî çûn dê haday wê lola lo derê eşq biye mêşa mora rahiştî miçkar dixwen. Gota çavê xwe ve kelme min eşka kê me. Ketayînê serê xwe binikê dên haday seyî bertal e xerqî ser pişta hespê de wî banda li hewa girt hemêz ke danî ser da xan Emîr Hencer pifî ser çavê kirabû goya betal. Go rabe Em xwe bigire Meletî niha Meletî çû. Got çimkî eskerê bavê min yê Meymûnê tev çûye, ew roj jî 47 serwêrê Meletî girtine yê sibê darda kirin. Rebê alemê emrê erdê kir erd kişiya. Kişiya ew çûye pişt Meletiyê. Ew çadira ketayînê li keleka xwe vegirt ya xwe jî vegirt. Êvarê ew çadira xwe ew çadira xwe re razî. Sibê şeveqê rabû destmêj girt mêj kir sede da. Seybetalê Qazî. Ehlê Mekkeyê bû ecayîb jê re. Her kes derket her kes şa bû. Ya got em merivê hûn in bang dide vê selayê dide. Eva qencekî Xwedê ye. Wexta ketayînê çi jê re xwerînî hazir ku tev xwarê bi destmêj û re got qusûrê tê destmêja min bişkînî ez peyayîna meletî mişka qeçe heye. Li wî hespê xaliqê alemê ew hesp jê re qeybî şandibû. Ew sîlahê wî ew şûrê wî hemû ji qeybê hatibû jê re. Wî çiyayî de pê berjêk ajo te digot qey ya Rebî ew çiya diheje tê. Ehlê Meletiyê rabûn, hemû bi reş hiş bûn, şax bûn, berê xwe dane qulbê, sijde birin ji Xwedê re. Gotin, merivekî ewî ji bêşe girtibû, feqet ew meriv bezemişî meriva nedibû. Weke çokî çokî siyar be. Kesî pêşoyê gurzê xwe, şûrê xwe bejîne tune. Li hev dan heta nîvro gotê goya û xwe tune rihê van heywana da em bistînin. Peya be em şûra li hev xin. Li hev da şûrê wî merivî şikest. Paşo pê çû dest na got bêbextî tu wexta di heqê dînê me de tune bêbextî jî nakin. Tam Kiliçdaroglû nîne em ehlê Xwedê de got ez te nakujim. Here bira qirarê te şûrekî rind bide te were ji em şer kin. Got ya serwîr çima ku misade bikî em sibê li ser kin nabe. Wele got erzûya te ye tu ça bixwazî ez hez dikim. Ya wexta gotê hat êvarê xwend çû çadirê di hundirê sendelî doniye rûniştiye bo wî na ji seyvetanê Xerzî re we'z di dest qencî wî. Ya got ez bûma min ê qet qetî kira. Ya çiqa erê genc bû ya çapilxê û mêraniya wî ku wexta gurz min gurzê wî dihate nav çavê min ez dihejiyam. Feqet gurzê min çû xem de û ji otayî gurz dabît min Rebê alemê emrê Hezretî birê ku qonatê xwe bilind kir gurzî li hew dima. Niha xalifî Xwedayê Aliya wisa qadir e, wisa qadir e, wisa qadir e, wisa qadir e, wisa kemaliyeta wî, merîfeta wî li tu derê hinayî. Yo got wellahî ez saliqê ca wan eywan papazê wan got ya tu hat vir tê şekilê lodîxî. Rabû xatirê xwe çû çadira xwe. Gote xanima xwe ew şerabê 40 salî ye di filan kupî de ne bîne ez ê ji eşqa Seybetalê Xazî bixwim. Seybetal hê Xazî nebî wî çaxî. Wê min şûya xwe da çadira wî binikê min 15 sal got tu kê? Got te hêja behsa kê dikir? Got me behsa betal dikir. Got betal zin. Xwe çav pê ket dîna xwe dayê. Hol ber çavî hûr hate hesibin. Niha em kurman çanin. Dibê ez herim lêxim. Ya ne ew jî mêr e. Bê em mêr hev levxin. Belkî mêr ki saltana qedesê te birine. Nebê? Li hev dibê ji em ça bikin. Dibê em ê gulaş bigirin. Kê me kê li erdê de me hem li ser dînê hev. Pey ser çavê min bavê min zota îso dike. Xwedaya Aliya emrê Hezretî Cibarê dike dibê qonatê xwe bixse milê ser Getalê Xazî. Ew derê jî dibê kafir berê de îşê wan e hûn hicûm ya we ye. Dest davêje kembera Seyîdetalê Xazî dihejîne dike nake ça meriv lomekî ji hestinekî guşlî erdê de bikute derdorî û tijî kevirke bêtonê berde ser. Germa hovînê bidê qe rabe. Wexta sira kete Seyîdetalê Xazî ya Allah ya Mihemed ya Elî got bilinke danê erdê çoka xwe da ser singê wî êdî xwe nikare bipişke. Got çoka wî derbasî erdê bûye. Giriya. Hey! Got dêmeke pişênik no tu ji xûna xwe tirsî. Got ez ji xûna xwe natirsim, ez ditirsim kî şa dibim ji destê pehlewanekî bîna te ez herime felaketê ez ji wî şa dibim. Desta wî te milê wî rakir, got la îlahe îllallah. Jina wî jî eynî. Got de ji herin Avê germ kin ava xwe sirê destmêj bikin aha terîfa destmêjê Seyvetalê Xazî ji wan re got çû xusir kirin hatin got navê te Seyvetalê Xazî ew jî got navê te Ahmedî Delal. Ahmedî Delal. Ahmedî Delal. Evet. Hat Seyvetalê Xazî çadirê de du rika sunetê şukrê kir. Ya Rebî got tu ji xwe mezin î, eva hemû ji bo te ye, ji bo kemaliyat merîfeta te, yalnız eva jî min ha alt kir, dê me ewil eskerî wî qet. Sibê rabû wisa xwe zirx da girê da, ew Ehmedî Deral li meydanê ajûr çû hat. Seyîdetanê Xazî jî mêja sibî kir û serê xwe danî û raza. Dey lê kirin, banza ser we got dê me ez xapandim ne. Wexta Seyîbetalê Xazî şûrê xwe mertala xwe tenê daçû. Ajot hespê ew ê dina ke hespê binê wî da, hespê dinê dibûna qoçik. Çiqa panek di singê wî da, pêxay çepê rind şidand, zengî de pê rastê çiqa singê wî da pekim çû ser piştê ket, sebe Got la îlahe îllallah ve eşhedû ennehu heqqu Muhammed ya Resulallah. Got ya betal wellahî ez poşman nînim. Sayde nabeena van her alemê han de te ez har ser pişta wê hespê ew kir ji min re bû şerefekî. Hema re bû şîrê xwe da dirêj û xurca kafir kir. Xwedê selametiya we bide. Li ser çavê min re bê. Wele heta wira.